Erê wana bek bê bas. Belê zaroka ew lewend akî. Ca şagirtekî min ez hatim ji bo mafê wê ji vê de bibim ji bo Cem'a Rojava alîkarê zarokê me bin. Destpêkê de zarokê me em gelekî êş me dît heta ku giyan vê merhela han û vê asta han yanî gelek hebûn marbatî û cîran û dost wan henekê xwe me dikirin digot zimanê kurdî hûn didin dû ka hûn bigin çi kes îtîrafê pê nake kes vî destûrî nizane. Rûxim dalîke me gelek siûbat dîtin, me gelek êş dîtin, me zarokê xwe xistin vê astê de me got na bera em bigin. Yanî em giyan demekî wexta ku nîzam hebû 60 salî me bi zimanê wan axivî. Ana bû dema me, dema zimanê me, dema ku em ji xwe re bikin. Em welatekî ji xwe re ava bikin. Me zarokê xwe xistin vê merheleyê û me teab ser wan dît. Piştî 12 sala hatin van cem'a, nih ana cem'a dibêje wela cê we tune ye. A înayê merkeziyê dibê wela cê we tune şandi reqa. Destpêkê hûn şandi reqa hûn çima ev çîka hanê xistin mufadala xwe de. Ev rexba hanê hûn çima xistinê hûn çima hiştin û van şagirta got bişeci'in got têkin vê merhelê de. Pişî ketin û te'ba dîtin û ketin wê kemînê de wê hisarê de û mirina xwe xistin destê xwe ji bo bigi hedefa çi ilm tetewur bikin. Dawiya dawî piştî hatin û me wan derxistin vê kemînê de û me anî malê û me êşek pir zehmet dîtin. Ana hatinin camia, camia dibê wela cê we tune ye, camia me çûk e, madiya me ez tehmûl nakim ji wer tişkî bikin. Got hûn nekinê kî bikin, em hêvî nin got alîkarê me bin. Em dixwazin zarokê me serkeve, me te'bekî pir dîtiye. Me hevqasa şehîd danîne ji bo em bikin vê asta han. Me gelek birîndar danîn. Me ji bo hilmê van zaroka biheqiqe. Me gelekî esîr danîn ji bo em bikin vî heddê ku ana Cem'a Rojava nav derkeve bi şagirtê xwe, bi ilmê xwe, bi tetewurê xwe. Em hêvîn in îdara xwe ser bisekine û alîkarê vîn bin û alîkarê malbat bin ku zarê me serkevin bigin tumûhê xwe bikin hilmê xwe ji bo Kurdistanekî ava bikin, ji bo Rojava serkevin, ji bo van xetê van şehîda li erdê nexin. Em hêvî ne dengê me bike gelekî mesûlê me û qiyadê me ne bes bahwerin ku bes eskerî nacih bin bera siyasî jî me dar siyasînê me jî bera biştaxilin zarokê me îro dema dema me yê ne dema ku em şer bikin bes ev ê qelemê ne me şehîd da me kar û xebat da îro dema ku îro ilmê me tetewur çê bibe zarokê me pêş kevin ku tiştê me nikarîbi ana bûyî wexta wan em hêvî ne jî Ku ew hilmê hanê zarokê me neşkînin, ew tumûhê ku dixwazin bigin hedefa xwe neşkînin. Em hêvînin ser vî tiştî bisekinin. Wera nebêjin wela tune yê. Hûn dan biratiya gela hûn dan hûn hemû tiştî ji wan kirin zarokê me jî bikin. Ma na vay zarokê me jî biratiya gela de ye. Yanî ketî bi wan re ye. Ê ka heqê wan bidin hûn heqê wan mafê wan da heqê zarokê me manin. Yanî bes e. Ma em dey nakin, em dey nakin îro zarokê me digirî dibê wela ji me re gotinin ya hûn ê herin fir'ê ku em dixwazin. Ya her malê rûnê. Me ewwel mera dîtî ji destûrekî ji nav destûr ne dewlet ne dewletê Ewropa ne kesî me nedîtî gotî ji kuliyê herin mehedê. Ya cemaet rabin şiyar bibin wa weylê ka ev çi destûr e ka bera bêjin kîjan destûrî ji wan samihan dî ji kuliyê herin mehedê. Em jî miseqef in em jî zanin dinya çilo çêbûye. Ê go mesûlê dibêjin herin ji mehed. Kerem bikin her mehel ber ew jî zarokê xwe ew herin dakevin. Ma ne ê wan cem ayî bi wan re ber ew jî dakevin wek zarokê me em ê bê wela bi ra wek hevî çêbû. Ema wela ew ser kursiyê xwe rûniştinin û îdara xwe dikin û zarokê me wilo dihêlin em qebûl nakin. Ana demekî demekî ku em ne bes em li xwe bişewitîn zarokê xwe em ê fîda canê vî zarokê xwe bin. Hûn dibêjin dibê ma tehalif çî ye? Me naşkîne. Ê me jî Ma em çi ne zarokê me jî kes naşkîn. Heta dayik û bav hebe xwedê kes wan naşkîne. Bera qen zanîbe em ê bera dû mavê wan din em ê heqê wan bistînin.